Belê guhdarên xweştivî li Radyoya Selam yek ji wan babetên ku bibêjîn ji bo Kurdan bi giştî û Kurdên Rojava bi taybetî giring e, diyaloga Kurdî-Kurdî ye û li hevhatina li Rojava ku hemî Kurd daxwaz dikin li dahatû bibite rastî. Me kesayet yek digel daye ku bibêjîn şareza ye li navçeyê, Seydayê Vladimir Van Wilgenberg ku rojnamevan û şirovekar e û li ser vî babeteyê şarezaiya wî heye wê bo me biaxivîtin. Seydayê Vladimir destpêkê gelek spas bo we. Em bi wê pirsyarê dest pê bikeyn ku bibêjîn ji destpêkê her du aliyên serekî ku bibêjîn PYD û NKS ne ta radeyek got em ê bibêjîn li hevhatinê dirûst bikeyn li dîv re çend arîşeyek dirûst bûn hilbijartinên Emrîka birêve çûn binerîna we niha dubare dest pê nekirîne ve kombûn sedem çi ne aya arîşeyên mezin di navbera her du aliyan hene yan jî ew çaverêyî Emrîka ne ku aliyê sê ye ew jî bihête nav kombûna. Ere ew çîvîna NKS û ew aliyên PYD rawestî bû ji ber ku wextê hilbijardin ew diyalog rawestî hene û sebebekî jî dir jî hene ew hindek li ragihandin jî pirsgirek hene ji bo her aliyê din her car li ragihandin tiştekî din dibêje meselen ser Peşmerge Roj li ser diyalog û û ew jî li Başûr jî li Kurdistan Herêm hindek car jî pirsgirek heye ew peşmerge û gerîla û ew jî meselen ew jî alê yanî meselen dikarin bijî ew jî alakat jî hene li gel ew pirsgirê ji bo ew jî li ragihandê jî pirsgirek zêde bûye. Û ew keskî ew dîplomasî wan e li Amerîka natiye Rojava ji berê û hetana ew rawestî hene yanî Amerîka hetana fîkr min her du aliyê dît bes ne bi hev re û îxtimal demekî nêzîkê jî dîsa berdewam e bes tu dizanî jî ji berê jî rêkeftin Hewler û Duhok jî hene ew wextê jî serkeftin çênebû. Û ana jî hindekî zehmet e ji ber ku her du aliyên îdeolojîkî tir hene, mesin PYD fikrê îdeolojiya Abdullah Ocalan e û ENKS fikrê îdeolojiya Mala Mustafa Barzanî ew jî hindekî zehmet e ji bo her du aliye yanî fikrêkî din hene. Binerîna we bi zehmet e yanî lihevhatin bi zehmet e? Hevhatin gelekî zehmet e ji ber ku heta ana ENKS endamê îtîlaf e ew opozîsyonê Sûriyê jî û PYD jî siyasetî jî din jî hene. Yanî îdeolojî gelekî fark e meselen li ser babetê perwerde li ser ew sîstema hevserok jin û mir û li ser ew tiştekî din û ew jî babetê askerî jî gelek zehmet e ji ber ku ergir peşmerge roj vegerên Rojava qesede û YPG ew qebûl dike ya na hêzên demokratî Sûrî qebûl dike ya na ji bo ji ber kî dibêje got meselen li ji berî li Başûr jî birakujî hene ew Yekitî û Partî û YPG wisa dibêje got ew tiştekî wisa xetar e eger Pêşmerge rojî li Rojava du hêz heye ew jî xetar hene ji bo birakujî. Bes meselen ENKS dibêje got Pêşmerge roj ew hêzên netewî ye ew hêzên Rojava ew mecbûr e vegerin û heta ana zehmet e bes Ana ne wekû rêkeftinê Duhok û Erbîl ji bo rêkeftinê Duhok û Erbîl zû zû çêbû. Bi hat. Erê bes ew diyaloga ana yanî ne bi yekser yanî ew Hewl didin. Hewl didin yanî ew babetekî pir in bes ne bi yekser meselen ana tekrîben zêdetir heft me yan heşt me diaxifin li ser ew babete. Belê. Seydayê Vladimir yekadî ji pirsyarê me giringiya wê li hevhatinê eger bibêjîn ji dahatû li hevhatin çêbû Kurdên Rojava dê çi bi dest bixin? Giringiya vê li hevhatinê li çi daye? Ji bo Kurdî Rojava hevhatiye pir giring e ji ber ku xelkê Rojava hez dikin Kurd bibin wek yek. Meselen wekû mamosta Seydaya Cigerxwîn got, Eger Kurd ne bibin yek, Kurd be yek be yek. Ji ew jî fikrêkî xelkê Rojava ye Kurdî Sûriye ew jî dixwazin yek bibe ji bo ji berê tu zanî gelek pirsgirek hene ENKS û PYD. Meselen mektebê ENKS hat girtin meselen yan pirsgirek heye li ser babetekî tir. Ew xelkê Rojava dixwazin ew pirsgirek nebe ew yanî pirsgirek ENKS û PYD ji bo rewşe aramiye li bajarê Kurdan e hindekî baştir dibe. Bes eger ew jî ENKS û PYD yek dibe dîsa yanî pirsgirek hene meselen Tirkiye û hikûmetê Sûriye çawa dibêje çî dibêje qebûl dike Kurd herêmê xwe hene dikarin herêmê xwe diparêzin ya na ji bo ew jî Hesedê yan Qesede jî çû bajarê Ereban meselen Raqa, Derizor û Manbêç û Tel Abyad nemeya bes Meselen ew jî çawa çêdibe yanî 2004 û 2012 gelek cuda ye ji ana ji ber ku ana rêvberiyê xwe ser ne bes bajarî Kurd e bajarî Ereb jî têdan heye. Ew jî hinekî zehmet e ji bo çawa ew meselen çawa ENKS tevliye ew sîstem e. Yanî ew heta ana ew her du aliye mecbûr e diyalog bikin çawa tiştek çawa guhartin çêkin meselen ji bo ew rêvberiye û belê zehmet. Ji dawiyê Seydayê Vladimir em wê pirsyarê jî bikin. Eger her ji destpêkê yanî dema dirustbûna şerê navxweyî yê Sûriya, dema hatina DAIŞ'ê, eger her li wî serdemî Kurdên Rojava bi hev re bane, hemî bi hev re bane, aya ev meşakilên mezin dirust dibûn, bo nimûne aya Tirkiye li wî demî dikarî hicûm bikete ser menteqeyên Kurdî bo nimûne wekû Efrîne, wekû Serêkaniye, eger Kurd bi hev re bane ev arîşe dirust dibûn? Eger Kurd yek bûn xetarê êrîşê Tirk hindikî kemtir dibe. Bes heta ew wextê jî ew êrîşê Tirk bi desta Rûs û Amerîka hene. Eger Rûs û Amerîka qebûl nake Tirkiye êrîş dikin, Tirkiye nakarin êrîş bikin. Bes eger meselen ew wextê 2019 wextê Girîspî û Serkaniya Trump ere kir. Ew dibêje got bo Tirk pirsgirek te ne tu here. Û wextê Efrîn jî Rûsya jî alîkar dike ji bo Tirk. Ew her du aliyên hêzin fekişand li Rûs ji berî li Efrîn û Amerîka ji berî jî li Sinûr û ew jî destê Putin û Biden ana. Eger ew qebûl dike Tirkiye dikarin êrîş dikin û hindekî ji rojekî ji berê jî hindekî xeber hene ew dibêje got Rûs hêzên xwe li Eyn Îsa vekişand û dûnê jî vegerand. Yanî ji bo jî tu nazanî îxtîmal Tirkiye dikarin jî întîfakî çêkin li gel Rûs yan tiştekî din dikin yanî zehmet e. Rewş ne diyar e. Yanî ev babete li qeziya Kurdî mezintir e. Yanî peywendî bi dinyayê hemî heye, bi aliyên hêzên mezin wekû Amerîka û Rûsya heye ev babete. Ere rast e. Yanî ana Sûriye ne bes Rûs û Amerîka Îran jî. Ew hindekî welatekî mezin e, giring e li Sûriye ana Tirkiye, Îran, Rûs û Amerîka. Û çawa dibe kes nazanin û yanî rojekî peja rojê ne ne diyar e. Bes bi giştî weko xelkê Rojava, xelkê Kurdî Sûriye hêvî heye ji bo Kurd bîbin yek û îxtimalekî jî hene êgir Tirkiye qebûl dike îxtimal hindik rewşekî baştir dibe. Bes ew jî pirsgirê ye beselen ji bi ji ber ku li Tirkiye jî gelek dûr e li li rêya aşitî ew hikûmetî Tirkiye jî ew jî dixwaze her car şer dikin û şerî pkk û Tirkiye û ew şerî pkk û Tirkî jî xirap e ne ji bes bo Rojava bo Başûr jî ji bo jî li vir jî dît gelek tevlî hev hene yanî ew Tirk hindik sivîl hat kuştin û bêrindar bû û şer dikin li Gara jî ji bo ew jî xirap e eger Tirkiye û pkk roj baştir dibe wek ku ji berê wextê proje aşitî ew jî baştir e ji bo ne bes bo Rojava bo Başûr jî bes ana jî hindikî zehmet e ji bo heta ana Erdogan eleqat baş hene li gel ew faşîstî Tirk meselen MEP û Bahçelî û jî erê bes ew Kurd hevîdarê ew proje aşitî berdewam dibe. Belê Barêz Vladimir Van Wilgenberg rojnamevan û şirovekarê siyasî em gelek spasiya te dikin bo vê derfetê. Serçava.